Li gor rojnameyeke Almanî ku 196,000 zarokên ku ji ber cengê û hejariya reviyane tevlî dibistanên Almanyayê bûne. Ji ber vê yekê hikûmeta Almanyayê 8500 mamoste ji bo fêrkirina penaberan zimanê Almanî damizrandine. Ew hejmar wê bêtir bibe di gel pirbûna hejmara penaberan û her wiha pêwîstiyê 8264 pol ji bo vê mebestê bêne vekirin. Kongrê Wezareta Rewşenbîriyê ku ew jî desteyeke berpirsên perwerdeyê li hemî herêmên Almanyayê li xwe digire, ragihand ku hejmara zarokên penaberê yên ku tevlî polên xwendinê bûne li Almanyayê sala 2015 nêzîkî 325,000 zarokî ye û ew hejmar berdewam bilindir dibe. Ich bin Shahid, ich bin 11 Jahre alt, ich bin acht, ich komme Suriye. Seroka Kongrê Parêzgeha Brunhilde got ku dibistan û birêveberatiya xwendinê tu care neketiye fişarekê bi vî rengî. Ji aliyê xwe de serokê Sandîka Mamosteyan Heinz Bîter got ku wê pêwîstiya Almanyayê bi 20,000 mamosteyên dî hebe ji bo fêrkirina zimanê Almanî ji bo 325 penaberên genç. Almanya pêşbînî dike ku sala bê pêşwaziya milyon penaberî bike. ku ew hejmar bi 5 carî ji ya 2015 bêtir e. Hikûmeta xwecihî ya Almanyayê jî 17 milyar euro ji bo krîza penaberan re terxan kirî ku ew pere beramber wezaretên dî yê Almanyayê gelek bêtir e ku hejmara piriya penaberan yê ku Almanyayê li xwe digire fişareke aborî li ser hikûmeta Almanyayê çê dike. Li gor rojnameya Die Welt ya Almanî ku ew ji bilî wîlayeta Brîmenya ku tenê ji yek bajarî pêk tê wê planên wîlayetên dî nêzîkî 16 milyar euro li krîza penaberan bidin û tê pêşbînî kirin ku ew hejmar bêtir bibe.